Silav roj baş hevan no hêvîdarım hûn başin çend û çên ku me amedekirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Pêşî em bi Baxçelî dest pê bikin. Dewlet Baxçelî di derbarê çûyîna li Îmraliyê de daxuyaniyekî nû daye. Basa darvekirina xwe dike hinekî hestiyar da axiveka em binerin çi dibêjin. Dewlet Baxçelî hêjî nehatiye wê astî ku ez jê re bêjim Birêz Baxçelî. Herçend basa darvekirina xwe bike jî, basa nizanim çi bike jî, hêjî li ber çavê min nebiye Birêz Baxçelî ji we re bêjim. Serokê Giştiyê Partiya MHP li Tirkiye Dewlet Baxçelî hevdîtina Komîsyona Meclîsê ya bi Abdullah Öcalan re weke pêşketineke dîrokî pênasê kir, got muxatabê herî ciddî li Îmraliyê ye. Serokê MHP Dewlet Baxçelî di civîna Koma Partiya xwe ya li meclîsê de îro balkişan ser serdana komîsyonê ya 24 mijdarê li Îmraliyê ya ku doh pêk hat. Baxçelî hevdîtina komîsyonê ya bi Abdullah Öcalan re weke pêşketineke dîrokî pênasê kir, dibêje muxatabê herî ciddî li Îmraliyê ye. Baxçelî axaftina xwe wiha domand, çi dibêjin? Qaşo li gorî destûra bingehîn û qanûnan me rabiye sûç kiriye. Eger hûn mehkeme dikin, eger hûn aqasa ji darizandinê hez dikin, hûnê hîlebaziya xwe, hûnê bertilxuriya xwe darizînin. Binêrin divê. Di vî emrê de ez rabûme bi rengekî merdane dibêjim bila aştî çêbibe, bila aramî çêbibe ji bo milletê Tirk. Bila teror bi rengekî mayînde ji jiyana me êdî derkeve. Di berdêla wê de bila werin me dar vebikin. Dewlet Baxçelî dibêje yek ji muxatabên herî ciddî ya armanca Tirkiyeya bê teror li Îmraliyê ye. Di çarçoveya biryara bi piraniya dengan roja îmniyê ji bo çûyîna Îmraliyê biryarek hatibû wergirtin. Partiya MHP, AKP, Dem Partî hersî parlamenter çûn giravê do hevdîtin pêkanîn. Ev yek pêşketineke dîrokî ye. Bi vê wesîleyê ez ji dil spasiya Fethî Yıldız parlamenterê me dikim. Partiya CHP Partiya Gel a Komarê partiyên din ên li koalîsyonê xwe ji çûyîna Îmraliyê dan alî bila xwe bidin alî, dibêje Dewlet Baxçelî. CHP rexne dike yani çima tu neçûyî. Mustafa Karasu jî CHP gelekî rexne dike. Nivîsa wî daxuyaniyê wî heye ez paşê were parve bikim. Hûn li bendê bin di dawiyê de. Peyama Rêzer Abdullah Öcalan heye ji bo 25 mijdarê rojekê navnetewî ye tekoşîna li hember şiddeta jinê. Di nivîsê de behsa dîrokê dike. Jin çawa ketiye bin destê mêr çawa jinê bi kartîne kiriye amûrekî. Di vê çarçovê de dibêje xizin û xirxal jî nîşaneyên koletiya jinê ne ji dîrokê vir ve hatiye. Kan goh bidinê çi dibêje? Mijî wisa masîşetek amade kir min got belkî bala cîwanan bikişîne, belkî bi vê rêyê hinek daxuyaniyên Öcalan bişopîne. Ji ber ku cîwanên me nesla nû pir goyê wan ne li ser siyasetê ye. Ez di wê qenaetê de me. Kanala me jî pir temaşe nakin. Lê divan rojên dawiyê de ev du mehin. Kanala me zêdetir ketiye berçavê cîwanan û jinan jî. Çünkü ez de evê de dibînim. Statîstîkên YouTube'ê de dibînim ku hejmara cîwanan zêdetir biye, ê jinan jî zêdetir biye. Ev nîşaneyek baş e. Serokê Konseya Bilind ya Alewiyan ya Sûriyê Şêx Hezal Xezal şiyariya paxijiya etnîkî kir. Bangê Alewiyan kir ku ji bo federalîzmê dakevin qadan. Konseya Bilind ya İslamî ya Alewiyan ya Sûriyê û diasporayê peyamekî vîdeoyî belav kir. Serokê Konseya Xezal Xezal tê de bangekî balkêş û krîtîk kir. Şêxê Alewiyan Xezal Xezal ji Alewiyan ê li Laskiyê, Tertûs, Humus, Hema, Şamê xwest dakevin qadan veya banga serhildanê ye ji bo çi? Ji bo federasyonê. Konseyê ji xwenîşandêran xwest di çalakiyan de daxwaza xwe ya federalîzmê, pergala nenavendîbûnê a siyasî bi dengekî bilind bigînin civaka navnetewî. Her wiha bi dawî hatina paxijiya etnîkî, kuştin, revandina Alewiyan, berdana girtiyên Elewî di girtîgehan de jî di nava daxwazên lezgîn de hatin rêzkirin. Konseyê her wiha xwest ku çalakî werin qeyd kirin ji civaka Durziyan ya li Swêda, ji Rojavayê Kurdistanê jî piştgirî were xwestin.
li Himsê tundiya mezhebî derket veya tiştekî baş e hevanno Elewî di daxwaza xwe ya federasyonê de ji Durziyan û ji Kurdan piştgiriyekê vekirî dixwazim. Kurd çi qas piştgirî didine ez nizanim. Lê em zanin ku hem beriya salekî li dijî Elewiyan ne beriya salekî jî hûn zanin kengî bû destpêka meha adarê bû îsal. Li Tertûsê Lasqiyê li dijî Elewiyan komkujiyekê pir mezin pêk hat û Tirk li dij derneketin. Tirkan got mafê heteşî heye, mafê çeteyan heye xwe biparêzin, pergala xwe saz bikin li temamê Sûriyê. 5,000 Elewî hatin qetilkirin di nava 10 rojan de. Tam wê demê peymana dehê adarê ya di navbera Mazlûm Ebdî û Elşara da wê demê hate imzêkirin. Yek ji armanc ew bû ku heteşê acîlen komkujiya xwe ya li Laskiyê Tertûs li dijî Elewiyan bide rawestandin. Elewî jî tevlê vê pêvajî bibin ku em bikaribin Sûriyekî nû ava bikin. Behsa demokratîkbûnê nakim. Sûriyekî nû ava bikin, ev mesela demokratîkbûnê, federasyonê, pergalê tiştekî din e. Ew paş e. Ya. Vaya yani di vê çarçovê de ji Rojavayê Kurdistanê ji Swêda, ji Durziyan alîkarî dixwazin Elewî. Piştî banga çalakî bû yerên tundiyê yên ku li Himsê rûdane pevçûnên mezhebî hene. Roja yekşemê li Zeyda li başûrê Himsê piştî ku hevjînên ji eşîrekî Ereb û Sunnî di mala xwe de mirî hatin dîtin herem tevlê hev bibû. Ew her dû ku hatine kuştin Sunnî bûne, Ereb bûne. Li gorî îddiayan piştî vê bûyerê êrişên tolhildanê li ser taxên Elewiyan dest pê kiribûn. Yani Sunnî îdia dikirin ku Elewî ew kuştine. Rêveberiya Demkî ya Sûriyê piştî mezinbûna bûyeran roja duşemiyê li hin taxan qedexeya derketina derve îlan kir. Konseya Bilind ya İslamî ya Elewiyan banga lezgîn ji Konseya Ewlehiyê ya Netewekbûyî re şand, diyar kir ku taxên Elewiyan yên li Himsê rastî êrişa çekdarî ya Hovanê hatiye, komên bedewî êriş dikin. Ev jî divê em baldar bin bang li Netewekbûyî kirine ku xwedî li Elewiyan derbikevin. Lê Necat Ruşdî alîkarê nûnerê taybet ê Sûriyeyê ya Netewekbûyî diyar kir, ew ji rûdanên dawî gelekî xemgînin, dilgiran in, banga aramî û hesapirsînê kir ji hikûmeta Sûriyê. Wekî din saziya Sorê daye xuya kirin Ramî Ebdurehman. Ew jî çi dibêje? Di van demên dawiyê de ciwanên Elewî hatine kuştin. Desthilat bêdeng maye, şiyarî da ku rewş dikare veguhere şerekî mezin a mezhebî. Armanca hinek aliyan derxistina Elewiyan ji Himsê ye. Li gorî daneyên vê saziya ku em behs dikin Sorê li herêmên ku behsa wan tê kirin Himsê û derdora wê ji meha adarê ve nêzîkî 1700 kes hatine kuştin. Piraniya wan sivîlên Elewî yên sivîl in. Li Mêrdînê hevan cinayeteke pir balkêş çêbûye ez hûn çawa dibînin? We bihîst çi bûye li Mêrdînê? Neçin derekî nivîsa Kara Sû ez ji we re temamî dixwînim pir balkêş e, tê de tiştê xweş hene. Behsa mafê Netîwê Kurdan dike, behsa CHP dike. Çima CHP kesek tevlî komîsyonê nekiriye ya ku çû İmraliyê û nivîsê din hene. Li Mêrdînê cinayeteke hovane pêk hatiye hevanno. Çima? Kî kiriye? Di nava Kurdan da çima tiştê wisa tê kirin? Yek ji tiştên ku hevalê me temaşevanê me pir aciz in, ev sektora sînema û rêzefîlm ya Tirkiyê diçin Urfa, Riha, Mêrdînê rêzefîlman dikişînin Kurdan xirab nîşan didin. Veya milletê me aciz dike. Merû çawa nerazîbûna xwe nîşan bide? Yani eşîrên Kurdan weke hov nîşan didin. Mîna ku Kurd tenê meseleyên xwînî hene di nava wan da hema tola xwe digirin, heyfa xwe digirin, ew wî dikuje, ew wî dikuje û tiştê biexlaqî jî derdixin pêş. Di nava malbatê de mîna ku dilê ab dibije nizanim kî, ê xwarzî dibije kî, nizanim kî bi kî re ye, mêrik bûka xwe re ye, bûk xezûrê xwe re ye. Wana hemî tevlî hev kirine. Yani biexlaqî derdixin pêş. Mîna ku di nava civaka me de tiştê wisa hebe nîşan didin. Merû çawa li dij derkeve? Merû çawa bike? Merû temaşe neke. Di dema kişandina fîlman de jî merû eleqe nîşan nede yan jî merû destûr nede wan.
مرو دائما محکوم بکه به وی شکلی نابه جواکا ما جواکه که قدیم روجاتا ناوینه هم ده مدنیت ده hem de meselenin cuda da dikare ders bide civaka Tirkici, civaka Arabişi. Herkes bilal hali xwe binêre. Tamam, doh me behs kir, me civaka Kurd jî rex nekir, me got di ji medeniyetê hê jî tam para xwe negirtiye ji ber ku bê tecrübeye heta niha dewlet bi rê ve nebiriye. Milletê Kurd nebiye xwedî dewlet. Dewlet bi rê ve nebiriye. Pergaleke ku tê de karibe xwe îspat bike çê nebiye. Anha di destê me de Başûrê Kurdistanê heye, Rojavayê Kurdistanê heye, di mesela jinan de pêşketinekî heye, ama di mesela serbestiya xwe îfadekirinê û fikir, raman di wê derê de hinekî gilî û gazî cê me hene, ama em ji Tirkan û ji Ereban felekettir ninin. Rewşa me ji wan baştir e. Em nabêjin em di asta Ewropayê de ne, lê em ji Tirkan û Ereban baştir in. Ew sedî sêde, ji Farisan jî em baştir in. Lê asta ku em dixwazin, îdeala me em hê negîştine. Li navçeya Qoserê a Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê dê, bav, zaroka wan a pênc salî li mala xwe mirî hatin dîtin. Hatine kuştin. Bi gulê. Li gorî agahiyan cîranên malbata ku li taxa Turgut Özalê dijiya piştî ku firh kir ku dengê wan nayê, pejê ji wan nayê şeva borî bi Muxtarê Taxêra deriyê malê vekir, ketin hundir. Muxtar cîranan dît ku Mehmed K 37 salî ye, hevjîna wî Berna 33 salî ye, keça wan 5 salî ye, Samyelî ji serê xwe gule xwarine û li Erdê ne. Velhasıl bang li polîsan kirine, tîmên agirkuj, ên îtfaiye filan bêvan ji bo alîkariyê hatine rakirine. Mesele bi vî şeklî, ama heta niha jî nayzanîn kê kiriye. Amerîka ji Maduro çi dixwaze hevando? Maduro hûn zanin dostê Tayyip Erdogan e. Maduro ez behsa wê dikim. Serokê Venezuelayê. Yani insanekî pir pîr û pak nine, aliyê wê çetewarî heye, ama ne di wê astê de ye ku mirov bixe lîsta terorê û mirov here dayne ser serî wî, ne di wê astê de ye. A ji were Maduro ev e. Mesela hat Tirkiye, qaşo sosyalîst e, qaşo komünîst e, qaşo çepkîr e, nizam çi ye, ew qas hat Tirkiye bi Tayyip Erdogan re bû şîrêk, bûn hevalbendê xwe, hevalbendên hev ê bazirganiyê, êdî çi difrotin ew meselekî dine, yan jî dixwestin çi bifroşin meselekî dine, lê dawa Kurd bilêv nekir. Ez jê şikiya me. Jê şikiya me nine. Kêfa min jêra naye. Ama vaya nayê wê maneyê ku Amerîka dikare pere dayne ser serî wî, Amerîka wî weke terorîst nîşan bide. Em nayê mane yani. Washingtonê serokê Venezuelayê Nicolas Maduro wekî serokê rêxistina terorê îlan kir û ji bo serê wî jî 5 milyon dolar xelat danî. Amerîkayê bi biryarekê nû aloziya bi Venezuelayê re gihand asta herî bilind. Di navbera Amerîka û Venezuela de dengê şer tê bihîstin. Amerîkayê serokê Venezuelayê Nicolas Maduro wekî serokê rêxistina terorê îlan kir û ji bo serê wî jî 5 milyon dolar xelat danî. Berdevkê Koşka Spî li ser mijarê daxuyanî da got em rejîma Maduro wekî rejîmeke nemeşrû dibînin. Donald Trump jî berî bi çendekî di çarçoveya biryarnameyekî de bi hinceta tekoşîna li dijî torên maddeyên hişbir yên Amerîkayê halatîn ferman dabû ku artêş zêdetir bawekî çalak were bikaranîn li hember van çeteyan. Amerîkayê di vê çarçoveyê de dawiya tebaxê hêzeke deryayî şandibû nava avên derdora Venezuelayê ji keştiyên şer û keştiyên bi navê
respekte ev hêza deryayî ya Amerîkayê. Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Pete Hegseth gotibû, artêşa Amerîkayê ji bo operasyonên li Venezuelayê amade ye. Kengê talîmatê were ew dikarin bikevin nava hereketê. Nicola Maduro, serokê Venezuelayê, li hember vê yekê ragihandibû ku wî li welêt 4.5 milyon milîs seferber kirine, ew jî amade ye bersiv bide her cure êrişê li hember welatê xwe. Amerîka li peravên Venezuelayê bi hinceta qaçaxçîtiya maddeyên hişbir hin keştiyan dike hedef ku ev yek dibe sedema bertekên Rêveberiya Venezuelayê û her wiha ji raya giştî ya cîhanê jî hin dewlet helwestexwe nîşan didin li hember Amerîkayê. Yani dibêjin ev êriş li dijî hukûqa navnetewî ye. Donald Trump dixwaze birayên Müslüman bixe lîsteya terorê. Êdî em Maduro dayînin aliyekî. Ya mesele çi ye? Mesele serkêşê birayên Müslüman li Rojhata Navîn Tayyip Erdogan e. Wextê ku birayên Müslüman bikeve lîsteya terorê, Tayyip dora wî teng dibe. Hevalê wî hêja Donald Trump wextê ku milîtanên Tayyip Erdogan, partiya Tayyip Erdogan, birayên Müslüman bixe lîsteya terorê, veya nabera wan xirab dike. Yan jî ji bo menfaet belkî nabera wan xirab neke, lê divê merov zanibe ku AKP yani AK Parti perçiyekî birayê Müslüman ê Rojhata Navîn e. We got erê. Ji we gotibe erê, êdî hûn meselê fehm bikin. Netanyahu jî niha daye pê Trump ew jî aynî tiştî dike. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu pesnê plana serokê Amerîkayê Donald Trump ya ji bo naskirina birayên Müslüman yani Îxwanil Müslîmîn wekî rêxistineke terorîst da. Yani pesnê projeya Donald Trump da ye ka çawa Îxwanil Müslîmîn weke rêxistineke terorîst îlan bikin. Netanyahu ragihand ku İsraîl jî wê aynî gavê bavêje ev yek bû sedema bertekan. Trump yekşemiya borî ji malpera Amerîkayê re ragihandibû ku ew ê birayên Müslüman Îxwanil Müslîmîn bixe lîsteya terorê. Koşka Spî roja duşemiyê li ser hesabê xwe X'ê nûçe piştrast kiribû, gotibû Trump soz dide ku Îxwan el Müslîmîn wekî rêxistineke terorîst nas bike. Ev daxuyaniya Trump piştî biryara parêzgarê komarî yê Texasê Greg Abbott hat ku wî birayê Müslüman û Konseya Pêwendiyên Amerîkî Îslamî wekî rêxistina terorê pê nasê kiribû. Erê wekî din em hinek behsa Netanyahu bikin. Netanyahu piştgirî daye vê gava Trump, Îxwan Müslîmîn dibe gefê li aramiya tevahiya Rojhata Navîn dixwe. Serokwezîrê İsraîlê soz da ku pêvajoya derxistina yasaya qedexekirina birayên Müslüman ya li İsraîlê temam dibe. Niha tiştekî din heye. Hevanno. Partiya İslamî ya RAM heye. RAM. Baş e. Ev partiya RAM partiyekî ereb e di parlamentoya İsraîlê de niha tê temsîl kirin. Cih digire yani. Knesset. RAM baskê siyasî tevgera İslamî ya Başûr e. Şaxekî tevgera İslamî ya İsraîlê ye. Jaliyê fikrî ve nêzîkî birayê Müslüman e. Niha problem di vê derê de ye. Netanyahu wextê birayê Müslüman terorîst îlan bike, ev partiya RAM dikeve tengasiyê. Yan jî nabera wan û cûhiyan xira dibe. İja lê RAM tabî RAM nabêje em girêdayî birayê Müslümanan. Yani dibêje em bi serê xwe ne pêwendiyekî me siyasî bi birayê Müslüman re tune ye. Yani her çend wisa bibêje jî ya mîna çi? Mîna Dem Partî ya. Mîna Dem Partî û ême. Na wisa ye. Tu eleqa Dem Partiyê bi Partiya Karkerê Kurdistanê re tune ye. Na. Tiştek wisa heye ma? Nalo. Êvana jî tune ye. Partiya RAM birayê Müslüman re tekîliya wan tune ye. Wisa dibêjin. Îjar hevanno.
ev tevgera İslami ya li İsrailê sala 1996 ji ber biryara beşdarbûna di hilbijartinê parlamentoyê de bû baskên Başûr û Bakur. Yani du baskên Başûr û Bakur. Netanyahu dixwaze hilbijartinan bidize. Ez vana ji we re nexwînim hevan no. Yani serokya Ramê heye, behsa dîroka xwe û Netanyahu dike dibêje. Çi dibêje? Ez ê rojekî din ji we re bas bikim. Ez vê mijarê zêde venekim, mijarekî kûr û dûr e. Yani wer tiştek ku mixwest ez ji we re bibêjim, Donald Trump, serokê Amerîkayê, tevî Netanyahu dixwazin birayên Müslüman bixin lîsteya terorê. Îje ev tiştî ku gava din ji we re qal kir, ew jî bandora wê biryarê ye. Wê çawa bibe. Mesela ne tenê ev partiya li parlamentoya İsraîlê, AKP, Tayyip Erdoğan, ew ê çawa bibin ji ber ku ew jî birayê Müslüman e. Niha li Tirkiye hûn zanin çend hezar militanên birayê Müslüman hene. Niha perwerde dibin. Wextê bixe lîsta terorê wê ji dewleta Tirkiye bixwaze aynî muamelê nîşan bide. Ev jî hevan no, ez vê jî ji we re bînim. Yan jî tiştekî din dayînim ser ekranê. Heqeten ez dixwazim ciwan eleqe nîşan bidin, nîşanê siyasetê bidin. Mesela niha Öcalan çima dibêje xizim û xirxal nîşaneyên koletiya jinê ne. Çima? Ez ji we re bêjim. Abdullah Öcalan bu vesîleya 25 mijdarê roja têkoşîna navneteyî ya li dijî tundiya li jinê peyamek weşand. Peyama rêber Abdullah Öcalan bi vî rengî ye. Civak ne avaniyeke çînî ya ji yek tebeqeyî ye. Civak qadeke têkoşînê ya li ser bingeha zayen de dîrokê ye û ji gelek tebeqeyan pêkite. Pirsgirêka destpêkê û ya herî mezin ya mirovahiyê şoreşa dijber e ku bi kolekirina jinê re dest pê kir û êriş bir ser civakîbûna li dora jinê ava bîye. Tundî şiddeta li nava malbatê, kuştina jinan, zexta baviksalariyê ya heyî hemû jî nîşane û dewama vê êrişa dîrokî ne. Avaniya kastîk a ku êriş bir ser komûnalîte û civakbûna li dora jinê pişre li Mezopotamyayê veguherî Meclîsa Xwedayan, rahîbên Sümeran û ji wir jî veguherî Fîr'ewn û qiralan bi vî rengî zexta baviksalariyê ya li ser civakê daîmî kir. Di vê serdemê de jin maddeya xav a herî hêja ya kapîtalîzmê ye. Bedena wê tê firotin. Kesayetiya wê pêşkêşî bazarê tê kirin. Jin a ku ruhê wê jî ji aliyê mêrvê hatiye dagirkirin, bi vî xençerê koletiyê dijî ku mêjiyê baviksalarî li pişta wê xistiye. Yerarşiya civakî ya bi serweriya mêr ku ji aliyê şerê şaristaniyê ê hezar salî ve hate afirandin, tundî û şer bixweretîne. Şaristaniya mêr a bi dewletê ziman, hilberîn, bedena jinê pişre jî civak jê stendiye. Heta ku ev rastî neyê dîtin ji bo azadiyê gav nikare bêavêtin. Rewşa bi pirsgirêk a ku sîstema bi serweriya mêr xistiye nava jinan divê bêfemkirin û çareserkirin. Dema ku mirov kuştina jinan, tundiya li nava malbatê, tundiya li jinê, mêtîngeriya ji ber cihêkariyê bînin ber çavê xwe, hingî asta koletiyê ji texmînan bêtir, mezin û bilind e. Jin bi temamî hatiye xistin. Rastiya wê hatiye berovajîkirin. Ew xirxalên ku jin ji bo xeml û rewşê bi xwe ve dikin, ew xizêmên ku bi pozê xwe ve dikin, hemû jî nîşaneyên koletiyê ne ku ji dîrokê vir ve mane. Li nava modernîteya kapîtalîst, koletiya jinê hîn kûr bîye, sîstemê jin veguherandiya amûrekê bazarê û xemlandin e. Ji bo rizgariya ji vê koletiya bi rêkûpêk, ji bo azadiyê pêwîstî bi kûrbûnekê mezin û rêxistinbûnê heye. Tekiliyên navbera jin û mêran gelekî me tirsîdar dibînim. Me azadiya jinê ji xwe re kir esas û bi vî rengî tekilî nirxand. Beşa herî mezin a karê me, karê jinê ye. Giring e tekilî û nakokiya navbera jin û mêr were femkirin. Me serweriya mêr a ku azadiya jinê asteng dike û jinê bi her awayî dike kole,
me analîz kir, nirxand. Me sosyolojiya azadiya afirand. Eşkereye ku jinbûyîn zehmet e. Rizgarî jî ne hêsan e. Lêbelê divê jin vê yekê bi wêrekî bikin. Ji bo xençerê serweriya mêr ê ku li pişta mirovahiyê ketiye were derxistin, jiyaneke azad û demokratîk were avakirin, divê jin pêşengî bike. Dibêje Rêzdar Abdullah Öcalan. Wekî din niha daxuyaniya Mustafa Karasû heye pir nedirêje. Ez hema ji we re bixwînim bi destûra we. Baş e. Yani dibêje ev meseleyekê ciddî ye, dewleta Tirk divê bi taktîkî nêzê vê meselê nebe, hinekî ciddî be. Dibêje Rêzdar Karasû. Niha pirsa pêşî ev e hevando. Hevdîtina komîsyonê ya bi Abdullah Öcalan re yani qet nebe biryara hevdîtinê tu çawa dibînî çawa şîrovetkî pirs jê tê pirsin ew jî ew wisa dibêje. Ji xwe ev daxwaza me bû jî. Ji aliyê din Rêbertî di sala 2012 de jî gotibû bila komîsyonekî ava bibe ez nêrînên xwe ji wê komîsyonê re parve bikim jê re bibêjim. Rêbertî dixwaze ji meclîsa ku dibêje ew temsîla gelê Tirkiye dike qala rewşê bike. Me çima serî rakir? Em çima têkoşiyan? Ev têkoşîn, ev serî rakirin wê bi dawî bibe eger em ê bibin xuşk û bira ev yek wê çawa pêk were? Wana hemî bi şiklekî dibêje. Yani divê dixwaze ji meclîsê re bibêje. Ev têkoşîn, ev serî rakirin anha bi dawî dibe. Eger em ê bibin xuşk û bira ev yek wê çawa pêk were? Dixwaze vê yekê bibêje ji meclîsê re. Vegotina ji meclîsê re, vegotina ji komîsyona meclîsê re, vegotina ji civaka Tirkiye re wana hemî qîmetê dide. Rêbertî dixwaze Kurd werin femkirin. Kurdan çima serî rakir? Niha em dixwazin dest ji vê serhildanê bikişînin. Yani em dixwazin serhildan bi dawî bibe. Em dixwazin pergaleke xuşk û biratî were ava kirin. Em dixwazin Tirkiye êdî bikeve atmosfera entegrasyona demokratîk. Yani van meseleyan Rêzdar Abdullah Öcalan dixwaze ji meclîsê re bibêje. Lewma biryarekî bi vî rengî giring e. Bêguman wê bi rêber apora hevdîtin were kirin. Muxatab ew e heta ku rêber apora hevdîtin neyê kirin. Her hevdîtin wê kêm bimîne. Tu kesekî nikare Kurdan temsîl bike li cem dewleta Tirkiye. Bi vê hevdîtinê re wê pêvajoyeke nû dest pê bike. Yani piştî hevdîtina bi rêber apora êdî pêvajoya berê nikare dubare bibe. Beriya her tiştî divê şert û mercên azadiyê yên rêbertî bêne afirandin. Divê rêbertî di rewşekê welê de be ku karibe bi rengekî azad tendurist bixebite, dibêje Rêzdar Mustafa Karasû. Li aliyê din bêguman divê hin qanûn bêne derxistin. Qala qanûnên derbasbûnê hate kirin. Tamam, erê PKK hate fesih kirin. Çek hatin şewitandin, gelek gav hatin avêtin. Niha çarçoveya qanûnî ya vê yekê wê çawa be? Çarçoveya wê ya hukukî wê çawa be? Siyaseta demokratîk wê çawa were kirin? Gelo niha siyaseta demokratîk di vê şertê de dikare bawekî azad were kirin. Bi hezaran siyasetmedarên demokratîk niha girtîne. Hîn jî siyaseta demokratîk dibin gefê de ye. Wê demê divê rewşeke welî derkeve holê ku siyaseta demokratîk bi rengekî azad lê bê kirin. Em ji vê re dibêjin qanûnên azadiyê. Dewlet divê bi ciddî nêzê meselê bibe. Divê bi taktîkî nêzik nebe. Vê mesele neke amûrekî ji xwe re. Mesele ciddî ye. Nîvê 100 salên Tirkiye bi şer derbas bû. Ev pêvajo ji bo Tirkiye, ji bo gelên Tirkiye firsendekî ye. Divê ev yek rast were nirxandin, xwe ji pirsgirêkên 5 salan rizgar bikin, divê xwe ji vê rizgarkirinê yani xwe bidin ber vê azadiyê. CHP biryar da neçe İmraliye, CHP piştî vê biryarê wê di çarçova pirsgirêka Kurd de gelo karibe rolekê çawa bilîze pirs ev e. Rêzdar Mustafa Karasû çawa bersiv dide ji bo CHP tiştên balkêş dibêje. Binêrin. Eger bi vî rengî nêzik bibe, CHP wê di çarçoveya pirsgirêka Kurd de nikare be bi rola xwe re be.
Dibêje nizanim 50,000 kes mirine. Yani Abdullah Öcalan tê sûjbar kirin ji mirina 50,000 kesî. Mustafa Karasu dengê xwe bilind dike. Hêrs dibe. Yaw şer heye, şer. Em niha dixwazin şer were rawestandin. Em niha dixwazin şer were qedandin. Ev helwest alîgiriya dewamkirina şer e ya ku hûn tê dane ji CHP re dibêje. Ma hûn dixwazin 50,000 kesî din were kuştin. Helwesta we tê vê watê. Di şer de mirin çêdibe. Leşker jî dimirin, gerîla jî dimire. Erê şer qewmî, însan mirin. Na dibêjin filan tiş bû, nizanim filan ciyê bû, filan 4,000 gundê me hatin vala kirin. Bi milyona mirovê me hatin koçber kirin. Derdora 17,000 kuştiyên kiryar nediyar faîlî meçhûl çêbûn. Bi destê dewletê. Di odeyên lêpirsînê de bi salan îşkence li însanên me hatin kirin. Bi 100,000 mirov ketin zîndanê. Bi 10,000 hîn jî girtîne. Ma dewleta Tirkiye çi neanî serê vî milletî? Bi her awayî zulm li milletê me hate kirin. Niha dibêjin nizanim ew qas leşkerê me mirine, nizanim kî çi kiriye falan de. Erê mirin, ew qas jî ciwanên Kurd mirin. Şer çima çêbû? Ya ku bû sedema vî şerî polîtîkaya dewleta Tirkiye li hember Kurdan bû. Kurdan li hember vî yekê serî rakir. Niha em dixwazin vî şerî rawestînin. Ji xwe yên ku şer kirine wê aştiyê pêk bînin. Ma hûn ê aştiyê bi kî re pêk bînin? Ji Mandela ra çi digotin? Heman nêzîkatî dihate nîşandan. Çi bû di dawiyê de? Dibêjin nizanim lîderê vê rêxistinê berpirsyarî ew qas kuştinan e. Nizanim bi wî re hevdîtin nikare were çêkirin. Falan bêvan dibêjin. Ev demagojî ye. Nêzîkatiyekê erzan e. Ev yek axaftina mirovekî ji rêzî ye. Mirov li qehweyan li taxan ancak tiştê wisa dikare bibêje. Ma siyaset bi vî rengî dibe? Em ne bawerin ku civaka Tirkiye bengeha CHP wekê ku ew dibêjin bifikirin. Yani vaya fikrê erzan ê CHP ye. Tabana CHP. Milletê ku dengê xwe dide CHP. Mîna CHP nafikire. Ciddîtir nêz dibe. Ya rast çûyîna gel rêber Apo bû. Nûnerê vî gelî ye. Müzakerevanê sereke ye. Paraniya Kurdan rêbertî weke rêberê xwe qebûl dike. Ji vê rastiyê nikare bireve. Dibêjin na. Abdullah Öcalan Kurdan temsîl nake. Radbin qala Selhedîn Demirtaş dikin. Hûn zanin niha Selhedîn Demirtaş bi wan dikene. Ew helwesta beriya her tiştî dibêje helwesta ku CHP di nav da ye ku ya ku dibêje em neçin Cem Öcalan em rabin biçin ser Cem Selhedîn Demirtaş ev helwest beriya her tiştî bêhurmetiye li Selhedîn Demirtaş. Bila biçin jê bipirsin ka Selhedîn Demirtaş wê wan qebûl bike yan na. Ev helwesta wan çawa dibîne Selhedîn Demirtaş? Demirtaşî ji her kesî bêtir dixwaze heyet pêşî biçe cem rêbertiyê, biçe cem Abdullah Öcalan. Demirtaş naxwaze ev heyet here cem wî. Ew çi bêje ji heyetê re? Dixwaze biçe cem rêbertî ji ber vê bila navê Selhedîn Demirtaş bilêv nekin. Selhedîn parçiyekî giring yê vî gelî ye. Ji nava vî gelî rabiye. Siyasetmedarekî hêja ye. Selhedîn Demirtaş di encama vê siyasetê de, di encama vê tekoşînê de derketiye holê. Eger îro dengek mezin, dengek bilind bi dest xistiye, ev jî dengê gel e. Yani bi xêra vê tekoşînê bi dest xistiye. Ji ber vê yekê CHP divê şaştiya xwe bibîne. Em lê binêrin çi qasî ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd hewl dide, çi qasî xwedî lê derdikeve, bernameyekê xwe ya Kurd çi qas heye, tiştên dibêje û tiştên dixwaze pratîkî de bike çi qas nêzî hevin. Yani perwerdeya bi zimanê Kurdî çi qas di nava projeyê wan de cihî digire, demokrasiya xwecihî yani mafya rêveberiya herêmî çi qas heye tune di projeyê wan de, qebûlkirina Kurdan, nasnameya Kurdan di destûra bingehîn de heye tune di projeyê wan de. Bila projeyekî bînin dayînin holê,
Mesela partiya demek gelek caran got bala CHP peşenge bike bernameyekî dayne holê ji bo pirsgirêka Kurd. Ka bernameya we. Na, tiştekî tune li holê. Tiştên giştî dibêjin. Belê pirsgirêka Kurd heye, tamam. Ew jî dibêjin heye. Tu bibêjî pirsgirêka Kurd heye, pirsgirêkê çareser nake. Gotina heye, terê nake. Di aynî demê de divê rêbaza çareserkirinê jî were dîtin, were destnîşan kirin. CHP divê vana destnîşan bike, pergala demokrasiyê dayne pêşiya xwe û em bikaribin vê meselê nava xwe de nîqaş bikin. Mesele divê hinekî ciddî bigirin. Hevan no mesele ev e. Ez anha diçim ka yek li nûçiyan binêrim tiştên nû hene tunene ez ê êvarê ji were bültenekî têr û tijî dîsa pêşkêş bikim. Doh bi şev nûçek kêm bûn wextê ku nûçek kêm be ez dikevim nava analîzan ez ji xwe re tişta dibêjim ji were. Bültena me ya doh bi şev saet 9:30 bû ez ketim zindî. Eleqe baş bû. Gelek hevalan temaşe kir zindî. Baş e ez fehr dikim ku ez wextê dikevim nava şîroveyan tiştan dibêjim hevalê me eleqe nîşan didine. Yani di bernamê de dimînin dernakevin. Ev jî mişa dike. Mala we ava. Wekî din çi ji were dibêjim? Ez dixwazim ji were spas bikim ji bo eleqeya we. Hûn bûn endam, hûn bûn abone. Bûne ji xwe. Bûne endam ji xwe bûne endam. Nebûne endam bûne abone. Lê hevalê ku li me temaşe dikin nebûne abone û endam jî hene. Ya ew endama ku ez behs dikim katıl butonu heye hevan no. Ez aha nîşanê we bidim vê derê. Katıl butonu çê we ye. Pir hevan nizanin çi ye. Ez hema nîşanê we bidim. Ev vê derê ez herim bînim. Ka niha hûn vêya dibînin hevan da. Ewsa ez vêya nivîsa binî rakim. Çikî niha planek me heye em rejîsör bigirin. Hevalên cîwan em peyda bikin ji bo bikaribin vîdeoyê me bixin medya civakî, Instagram dibe, Twitter dibe, Facebook dibe û TikTok deverên cuda hene. Ez vana ne wexta min heye ne ez jê fehm dikim. Eger em bikaribin du sê cîwanan wezîfedar bikin ji bo ku kanala me pêş bixin û gotinên me, şîrovên me, nûçeyên ku em pêşkêş bikin derxin pêş yan jî mîvanê me çi dibêjin. Wana derbixin pêş pêdivî bi wan cîwanan heye. Tabî êwan jî divê em wana xwedî bikin. Em van gencê xwe divê xwedî bikin. Ew jî hûn zanin pêdivî bi katıl butonu heye. Katıl butonu ev e binêrin. Yek ev e üyelik vira dinivîsîne ye. Yek hûn pê li üyelik bikin çawa derdikeve ya jî vê derê YouTube binivîsiye hûn pê li vira dikin. Binêrin üyelik binivîsîne. Te pê li üyelik kir ev derdikeve. Ew tiştekî wisa heye. Ya jî pê li vê derê dikî ew wisa derdikeve. Welatparêz heye, şoreşker heye, berxwedan heye, serxwebûn heye, tam piştgirî heye. Hûn kîjanê tercih bikin pê li wî dikin hûn dibin endam yani katıl butonu. Ev cûreyekî alîkariyê ye ji bo hevalê me rojnameger. Wekî din jî hûn dibin abone. Mala we ava gelek spas dikim ji bo hebûna we. Em ê ji xwe re wisa bidin bistînin nava xwe de. Ez hatim cem we. We tiştekî ji me re nenivîsandibe ez hate ji we dixwazim. Ya rast dibêjî êvara zûtir çawa bikim binêre saet 8 de em nikarim hevalekî min ê din dike 8 de
Saat yan li gorî saeta Ewropayê saet di 19 de ez dikarim bikim. Bakurê Kurdistanê û Kurdistanê saet 19 dike 21. Ew mümkün e, rast e. Wekî din saet nehan de li Kurdistanê saet dibe 11. Yani saat 21 de li Kurdistanê dibe 23 dereng dibe. Dîsa jî em mecburin. Mesela ez mêvanekî tînim ez heftê êvarê saet 19 de nikarim mêvanekî re sohbet bikim û behsa edebiyatê bikim û şîîr bikim. Ew ancak bi şev xweştir e. Zanî hewaya şevê baştir e. Ka em binêrin çawa çê dibe. Dîsa jî em ê saetê xwe eyer bikin. Bi hêviya rojên xweş, azad, xatirê we dem baş e vanda.